Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me mûsima çînîna genim e. Êdî cotkar dest bi çînîna zeviyên xwe dikin û tînin ambargoyên li bajaran li kantona Cezîrê. Bi vê yekê jî wekî ekîba bernameya Dorbîn me berê xwe daye cem cotkaran û ambargoyên genim li vê derê. Em ê nerînên wan derbarê mûsima îsalê de bigirin hem nirxên ku genim yê ku Rêveberiya Xweser daye destnîşankirin ji wan bigirin. Her wiha icraatên ku ambargoyên genim ji bo wergirtina genim distînin çi ne? Di vê xeleka xwe de em ê van mijaran bişopînin. Merheba ji te re. Serçava. Çawa ye? Wey sax be Rebbî. Sibekem te nas bikin? Brahîm Hac Hesen. Ji ku derê? Tilzîwan. Çi qas e dolim cem te ye? Seh dolim cem heye. Baş e. Seqî edî? Xwedî elesa seqî bû, av jî nebû û piçikî mazot jî biha bû tadel me hat bi rastî. Yanî. Yanî te çenavek dayê? Xwedî sê heyvay pey hevdu av daye. Desekî me rojkê jî. Yeka xwe kir çi qîse? Yek bû deh. Elhamdulillah a. Ji bo te baş bû? Xwedê em bêjin baş bû, min rab kir ne baş bû. Carê adeten çuwal nîzikê çilî ta bêt. Ew qetaba me pêr dît 40 ta bêt. Wî sal te zanî mewad jî biha bû, mazot jî ya hur jî bi ser me biha kirin. Ji bo mazota ya got ji bo zîraet dine me têra me nekir. Çend def'e dan we? Du def'e dane me. Êm asl negiha me. Ez derbê çûm got nîna. Derba dî çûm welat mozix ne hazir bû. Ew xwe dibêje di derba çûm mozix ne hazir bû. Me hemû hor kirî. Yanî bihar nake mesrûfa me derkeve. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Baş. Ew 30 dolmeye çend ton jê hat? 30 dolim xwedê şûlê sê û nîve heta çara. Yani sê û nîve heta çara. Baş e. Sera genima îsala te çawa dît? 42 sent. Ê bi xwedê 42 sent ne li gor tu mihadê me bû. Digot misa herîkerî merkir bi rastî. Got adel me hatibû. Ê vêca em nikarin li hewla xwe çi bikin. Em çi bikin? Ew gotî herîkeriya me kiriba piştî evê got adel me hatî bi rastî baş bû. Ji bo ji xêrî wilo jî kê ev gundî me gundiya geleka çend bû evê edî ebedin erda sor tiştek nehat. Got ew yanî ez bi zat heqê terktorê û ê semadê vat şa derxim nemeta. Ji bo kîsê semadê 25 du dolara ye. Semad lê xist? Çawa min lê xist? Şeş kîs semad min şeş kîs semad avê tê de. Û wellahilazîm me amil girtibû ji min re av da. Xwedê wekîle şeva roja amil û mazota me 100,000 Sûrî bi debt. Yani ne me hesaba ne serî 100,000 dikir. Cîranê min jî herikariya min kir bi matorê xwe avdanî da me. Ne jî wî baş xwe çênedibû asla. Erê welleh. Û taban baran nehat dexl baranê dixwaze bêtir ji avê. Mewat xuya dikir bêtir tê de hena. Yanî qamayê piçûçik ma û li bê negilkî. Ne wek carê bû. A bi çi hatibû elhamdulillah. Te hat sewam ana em sewam eyne te tesîlatê wan çawa bûn icraatê wan çawa bûn? Xwedê sehl in bi îtîbar ez me jî nîna. Sehl û mir camê re şebab bi şixulekî dimeşin nîzamî na. Bir dike germî xwe bi selmênê wan nake wê boznin wê eynata bibin. Û bê ev. We gotî kêfa me jî birên û bênek ji hîla re nayê. Ez dixwazim tiştekî nîzamî germê min çawa wilo bidine me ne zêde wilo. Daxwazên we ji bo sala bê çi ne? Ê walla sala werê mesela mazotê dikin du defa sê defa. Yaxî bi pelkê me bidine me defakê bidine me. Ji derba em ê her werin em ê her werin nîne em ê ez bi zat bêjim dişt bi derba çûm ne hazir bû. Yanî pelikî pê bidine me û harîkariya mazotê me piçkî zêdetir kir. Ew gelkî baş e. Ê bija nizanim xuya dike dirasetiya wan ne wek ê me ne. Camêr çi dihesibên em nizanin. Hinek ji wan jî weke me felah ba wî bi derdê me hesin bi rastî. Ê bija min çi bikim. Saeta te xweş be. Ê ser çavê me. Ser çava hatin. Merhaba ji te re. Ehlen ve sehlen. Tu çawa yî? Wallah em baş in. Dest pê kin te nas bikin. Ez navê me Ehmed e. Ehmed Bajarê Qamişloyê. Ez ji gundê Tilîzî bajarê Qamişlo bes tê erdê me gundê Tilîzîwan. Baş. Çend donim erd cem te yî? Walla donim 50 donimê seqî hebû. Baş. Em ê karibin piçekî behsa wan bikin. Û dor 80 donimê be'l ê ê beş hebû. Em destpêkê werin behsa ê seqî bikin. Îsal rewşa wî çawa bû? Rewşa wî ne gelekî baş e. Binî ne baş bû. Yek jê baran nebû. Ya di duwa bîrê me te dît sethî ne. Ava bîrê me ser ser baranê ya. Bîrê sed li wê mintiqeyê bi giştî bîrê sethî ne. Giştî bîrê sethî ne. Em di xeta me terî ewil de ne. İstiqrar li ûra jêr dibêjinê de. Baş e. Îsal yê seqî te çend av danê? Wellahî seqî kotekî me da avdanê de. Ji ber ku te dît pêdiviyê zîraetê hene yanî yek ava wir e. Ava wir ne zêde ye. Ava divê av hebe yanî av yanî baran baran nebe divê ava dî hebe ya bîra hebe. Baran nebû ava bîra jî nema. Xaseten dawî de, dawî de av nema. Bîrê me yanî çikiyan. Îsal heba zadê seqî heba xwe giyan çi qîsî? Ê walla ê seqî go bigihê bîsteha pazdeha baş e. Ê di av belkî bigihê deha. Ê sê av pazdeha, ê çar av dabin belkî bigihê dor sihî. Wa dire. We simad û derman wan rewş. Ji xwe musîbet vir de jî bû. Semad, semada soper me nikarîbûn bavêjin. Ji ber ku ziwayî bû. Yanî di wextê ziwayiyê de çi nabite simada? Ê ziwayî bû me newêrî bû yanî. Me newêrî bû yanî ê şewitandban. Av tune ye, baran tune ye, katê semadê çawa bavêjî. Semada azotê jî me me weke dibêjê me me lehand, me hindik avêt. Ê seqî. Ji xwe ê ba ê bejî hemû şewitî. Zadê me yê bezî. Çi genim çi. Îsal bi şikil am zadê bejî li mentiqeyê tune bû. Na na tune bû tune bû. Karîseteke am bû. Ev çend sal e te di cotkariyê dike? Ê wellahî wextê ama ji zarokiyê tayî ve ez cotkariyê. Xibreta te tê de heye yanî. Tam baş e ne xirab e. Ê filahet jî biha ye. Filahet îsal çi xweste ji westan? Wella filahet jî bû bi dolara. Sika meselan 70 dolarî diserin. Deh donim ba. Kultîvator 40 50 dolarî diserin. Ser deh donim ba. Dîsk wilo belkî seh dolarî diserin. Navê çiye haro 20 dolara diserin. Ser deh donim ba. Baş. Sera genim îsal we çawa dît ji bo we cotkar? Ê wallah sara genim rastî ku intac hebana baş bû yanî. Bes intac madam intac tune ya. Yanî ji meha diha em weke dibêjê em me dest pê kiriye bi avê heta meha pênca. Hîkayê çawa bî? Hemû mesrûfa hemû xisar e yanî. Ê tê felahekî xwe jî bigirê ê ji te re av dê. Semada her du semadin divêt mukafeha wê jî bikê. Mukafeha jî ew jî dikeve ser mesrûfê de. Xisar e yanî niha niha ême ême 50 donim seqî cem Çend ton jê hat ji wê 5 donim? Xwedê wa me weridandiye û got ez bê bigê heşt tona baş e. Got bigê heşta dê baş e. Xwe xisaran dernaxê. Sar yanî dernaxê ez. Baş e. Ji bo ku sala bê mûsim baştir bi daxwazê we çi ne? Çi çi lazim bi? Wala daxwazê me yek jê mazot yanî mazotê bidine cotkara di dema dema lazim de û mazota baş û û bizir. Bizir îsal baş da min we. Nê deam hebî bi rastî jî yanî divê alîkarî bi cotkara re hebî. Îro hûn hatine Sewame çawa pêşwaziya we kirin, îstiqbala we kirin? Îcra çawa bû? Ji we re em gelekî memnûn in ji we. Bi rastî jî sîstemeke xweşik danîne. Ez gelekî spasiya bavê Alan dikim. Saet xweş. Zêde spasiya hemû taximê yanî. Vê merkezê. Em bi rastî jî ez gelekî ji wan memnûn im. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa yî? Wê tu sax be. Ez bikim te nas bikim. Navê min Heybet Xelîl e. Te cotkar li vê derkê? E. Baş çend dolim erd cem te yî? Erd genim dora 110 dol mabû. Baş. Seqî bû? Seqî bû. Edî hiç sal cem te tune bû tiştek. Berê wela gelek hebû. Çend dolim cem te bû? Xwedê dora 1800 dolmî bû. Baş em bên behsa wan bikin. Dest pê behsa seqî bikin. Îsal çima behsa tefasîlê wê bike, hûrgiliyê wê bike, te çend av danê, mazota we didan we an na? Mazot îsal ji her sal bêhtir dan me. Par neqlik bû ya di neqil bû dan me, îsal çar neqil dan me. Dan we. Ew her neqilek çi qîset dan we? Her neqilê wek ê mij mir derdiket 585 litir. Me bes taban têra me nedikir. Me teqrîben dikar bê 60% me beranî jî dikirî. Baş. Welê tira mazota beranî çi qîset dikirî? Bi pênc û pênc sedî. We gelek kirî îsal. Me dikaribê 60% zêdî îstihqaqê xwe me kirî. We zêdî îstihqaqê xwe kirin. Baş e. We çend av dan zat? Şeş av. Şeş av. Şeş av çi qîse li ter mazot lê çû? Wallah gelek çûyî bes wiro hesabê resmî yani kam ji te re bêjim. Baş. Yani li gorî texmîna we li gorî keda ku bo zadê seqîr dît îsalekê sera genim we çawa dît? Her serê tonekê 420 dolar. Wallah sera îsal meqbûl bû. Serayê baş bû bes intaj tune bû. Baran ev yani dikaribe ji sed salî vir de cew kîlo bi ser me nehatî. Li gor ku ê ji me mestir dibêjin. Baran derb kêr nehat. Me av dida me digot demê av kê diduwa siya bidinê wê di ber baran jî bê alîkariyê me re bike. Ê baran nehat derb kêr. Yani muedelê me 445 milîm e 70 milîm li vê mentîqa me nehat. Na. Baş ev çend sal tu cotkarî dike? Xwedê bi zêdî 20 sal e. Sala herî baş di nav van 20 salan kijan bû? 2019 bû. Baş bû wê çaxê. Baş bû. Par jî baş bû, par se'r tune bû. Par baş bû yanî întaj meqbûl bû bes se'r mirî bû. Tona ceh me difirot bi 150 dolarî. Xisara xwe dernexist. Baş e. Em werin li aliyekî din ê edî çawa bû? Îsal. Îsal ê edî tune. Yek car mirî bû. Ebeden sehra. Yanî sifir. Hîn erdin jê hene bizirê eşt bin erdê de. Derneket. Na. Hela wê çi? Ê hela wê ev mesela ê edî ev we got bê dest Rebbil Alemîn dey baran. Rebbil Alemîn dey e. Û ê seqî îsal yeka xwe kir çi qîse? Li cem min bû 13. Li xeyrî cî belkî çêtir bi ê got bêrê avdan çêtir bû. Ê me me reşen e. Bû 13 ê 13 mesrûfa xwe dernexist. 13 mesrûfa xwe dernexist. Na. Baş. Ev yê ku niha te çand çiçinî ev ê te yî? Ev e. Ev çend ton jê hat teqrîben? Ev me taben me rakir sewa me teqrîba deh tona jê hat. Deh ton ji bo baş bû. Yanî di ke ser û ke miqdar. Se'r meqbûl e se'r. Se'r îsal meqbûl bû. Bes întaj tune yê û mesrûf pir bû. Me semad gelek avêtê. Me semada şitwî, rebî'î me avêtê, me derman kir. Em pêr teebîn yanî gelkî. Giş bi avê. û întaca ê ne wilo zêde bû. Baş ji bo ku sala bê baştir be meselen hûn tu wek cotkar ev vî salê te xibreta te cotkarî de heyî çi were pêşkêşkirin ji bo çi deam were pêşkêşkirin? Deam ehem şî mehruqat. Mehruqata divê merov bideemîn. Yanî wextê gotê 585 litir îsal va çar neqil dan. Tu sala wilo nedane. Îsal çar def'e dan me her def'ak 585 litir bû. Yanî em piçkî ji ber her sal ve em dê baş e. Ne baş e bes ji ber her sal ve meqbûl bû. Û semad, semad bihayî. Semad hûn tonê bi çi qîsî dikirin? Semad di mûsim de taban tu karibî berî çû vegeriya pênc şeş meha me bi 425 dolara a şitwî me kirî û bi 550 dolarî rebî'î me kirî. Ew barekî çawa ser û çêkir? Ê gelkî giran e. Bû bê semad seqî çênabe. Seqî hûn derman jî lê dixîn tiştekî? Derman jî em lê dikin. Dermanê erîda em lê dikin, em refîa lê dikin. Divê genim paqij be. Yani tê bîqiya tişmiştê xerîb tê de bin divê mana bikujin. Baş. We zad we we îsal we germê xwe rakir sewamê? Me rakir sewamê. Baş çi çawa bû? Icraatê wa gelkî xweş bû. Erqele tune bû, em zû meşandin. Baş bû. Xwezî her sal wilo ba. Baş. Wek cotkar daxwazê we çi ne ana? Ê bi Xwedê daxwazê me daxwazê me intac gomirî bi yanî ma em çi daxwazê me çi bi valay. Demek çawa ji bo we were pêş? Dem ji mehrûqata ji me re divê, ji semadê re divê. Îsal intac tune bû pişkî we got bê teshîlat li wir bûn par teshîlat gelkî zehmet bû. Yanî hinek jê heft heşt roja dora xwe diman heya dimeşandin. Yanî ji dêvra merkez kêf divê pênc şeş merkez bin diqam şot heya ku karibin barê mentîqê hilîn. Gelek spas bo. Serçava ehlo ser. Merhaba ji te re. Ser çavê me ahlan. Çawa yî? Saxim be, Xwedê zor razî be. Destpêkê bi te nas bikin? Sen Ezzet Hemo ji Hofan im. Baş. Tu cotkar î. He. Baş e, çi qeyse dolim cem te yî sal de şandî? Xwedê min 220 be 60 dolim me şandibû seqî. Û ê din we hiştî? Ew din edî bû çênebû. Edî bû çênebû. He. Baş em hinkî behsa mûsimê îsal bikin. Çawa derbas bû? Seqî çawa bû? Edî çawa bû? We çi ta pêr dît? We çi ket pêr dît? Em dixwazin ji ber behsa tefasîla bikin hûrgiliya. Xwedê ta me pêr dî û mesrûf me lê da. Te fêm kir û Xwedê heft û heşt û belkî giya diha hinek jê. Ê gelekî wilo û ji xwe re îmkaniyatê wiha bû mazo ji derve jî anîn. Wela mazo jî baş bû çar defa dan. Îsal nehat baran cefa bû gelek dixwest av. Baş e. We çar defê wenî mazotê giyan we êgo. Giyan me çar defê me giyan me. Li teref çi qeysî didan we? Wala bi 1350. Yanî hûn mecbûr nebûn hûn axur bikirin. Me kirî ber. We kirî we we çend li teref kirî? Erdî gelek bû kirîn. Kirîn û êk zêde wilo xerc kir kirîn. Û êk ji xwe gor îmkaniyatê xwe nikarîbû bi wê mazda xwe qedandin. Baş e. Îsal we çi te'b pêr dît aliyê avdanê de, di aliyê semadê de? We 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 derman lê xist? Me derman lê xist, me semad kir, terbê felah hebûn û mesrûf û te'b pêv hebû. Bes welleh em xisirîn. Xisirîn. Baş e. Baş e. Yanî niha em werin bihesêbin bihesibînin. Kîloa ya simadê ya ku we vî zadê xist we kîlo bi çi qêsî kirî? Dermanê ku we lê xist we kîlo bi çi qêsî kirî? A semadê. Xwedê semada min î a berê hevala dabû min zêde ma cem min. Cem te li malê mabû. A awa ya wê çaxê bi bihatir bû ha. Pêrar bi hatir bû semad ji îsala çû. Kîloa simadê wê çaxê bi çi qêsî bû? Ez vê qey bi dor 700 dolarî bû. Dona wê. Dona wê. Û dermanê ku te lê xist? Xwedê Xwedê derman me beranî ji xwe kirî. Ew kîlo te bi çi qêsî kirî? Xwedê ew ne bi bi qenîna bû. Qenîna bi çi qêsî bûn we? Xwedê min şûş hesekî ayî nema tê şê min bi rastî ew jî miklif bû ha. Ta bû terektor bû. Baş. Litra her we çi qêsî kirî îsal? Mazot mazota hur. Mazota her ê min min şexsiya min min nekirî. Bes cemaet na kirî. Erdê wa bêtir bûn. Kirî ji xwe re û Xwedê ew jî wa jî ti îstîfade nekir ji wêna ji wêna hercî erê pênc û wê şeqê şeş û du sidî bû 54 û du sidî bû ya esar lo bûn. Heya bilind bû jî kirîn ji xwe re. Baş e. Yanî dema ku tu dibêje ez xesirî im, ser çi esasî tu dibêje? Yanî hesabê te yanî dema ku dibêjin hesabê sûkê û malê li hevdu dernakeve. Yanî hûn ser çi esasî hûn dihesibînin ku hûn xesirîn yan ribihîn? Esasê taba xwe û taba felaha û taba bizirê xwe û terektor û axwe xesirîn jî varî we. Me taba me negiya me taba me ha bigiya me baş bû. Baş. Tesîra genim û çawa dît? 42 sent. Ana îsal wallah tesîra genim baş. Be mîriyên baş e îca ku bizirê me jî wek par bi saeta wa gelkî xweş gelkî baş. Baş. Yanî 42 sent ji bo cotkaran îsal gelekî baş e. Yanî ne em bêjin zêde. Na na baş e. Baş bû ja eya wê muzareyê wilo beray ana ê min hinkî sid dolimek min bajî şan. Te dî ne muzare bû. Ez xesirî tê de. Ew wilo ne baş bû bejî. Em tune bû, baran tune bû, te kêmayî ket erdê, te çiqa av de da vala bû, te av da te dikir gol, çû xwarê te sibe hat zuhayî. Xezîna are baranê tune bû, av tune bû, çênebû. Baş. We çend av danê? Ne, min tor pênca dayê. Baş. Te kengî dest bi çinîna germê xwe kir? Wala berî ne deh roja wilo. Baş. Heba xwe giyan çi qeysî? Xwedê bû heşt. Heşt jor baş avî. Yani em ê em ê bi taba me ne lazim. Hewlo derket ha. Yani wilo baş bû ji we re. Baş taba me ne lazim yani çêtir me wê xwe bixisirî em nexisirî. Felah melah heta bika wa yawa. Etil mitil çê dibe tê bixisir. Belê. Îsal mistewe jî tune bûn. Mistewê genim yanî 42 sent li gorî hemî kîloa didan we. Îsal. Erê yaw. Ya ev ji we yanî tiştekî baş bû. Baş bû baş bû baş bû gelkî baş bû. Bi tirê me jî îsal wilo bê wek par bê. Û musaada felahîna bê. Û xisar gelek heye û gelek dihesibîn gelkî yanî milyarê dolara çûne. Nikarin alîkarî ew jî makayê kufer û kun ne rojava mezin ne hema wilo. Wê Xwedê biqedîne. Yanî rewşa mûsim îsal li herêmê bi giştî çawa dibîne? Xwedê mûsim herêmê ez bê rojava yek jî şêne bû edî. Edî. Û yek jî û ne û ne libek. Giş erda hewlo. Her heya reqa. Derek şêne bû. Baş. Îca gerek deem bihata ji ê seqî re. Eh deem bihata ji ê seqî re. Dema îsa ê seqî çawa bû? Dema aliyê çi di? Di aliyê mazotê de, di aliyê pişt. Aliyê mazotê baş bû, saeta wa xweş. Baş bû, baş bû. Si'r jî baş bû. Si'r jî baş bû. E ne wek te her her bikire. Û xwedê bizir jî baş bû. E baş bû. Tiştê wilo gelkî baş bûn. Saedak baş bû felaha re. Baş. Daxwaza we çi ye? Gok salek bê mûsimek baştir were. Xwedê daxwaza me ki bizirê me si'ra yok berê be. Û si'r jî baş e. Sehra ana îsal baş. Em bero nikar yanî be ya wilo sehr baş. Saeta te xweş. Ser çavêm hele ser serêm saeta we jî xweş mala we qenata we û ava û ser serêm ser çavêm hele ser. Merhaba ji te re. Ya ehle û sehla, ser serê. Dest pê em te nas bikin. Serbaz Muhammed ji gundê Gurbawî. Baş e. Çi qey sed dolim erd li cem te yê îsal te şandî? Bi xwedê min mizaratî ye. Kemalê min milkê min hindik e bes mizaratî ye erdê xelkê dişînin. Dor 2700 î. 2740 dolim me îsal çandibû. Te çû çi çandî îsal? Bi xwedê me nîs çand, me kemûn çand, me ceh çand, me genim çand. Tiştê bejî yanî. Bi giştî bejî bûn? Gişt bejî bû. Baş e. Mûsim çawa bû îsal? Yanî tevî ku baran mûsim îsal kêm bû yanî barana mûsimî çawa derbas bû? Bi xwedê mûsim ma wek li ber çava yî erda sor elhamdulillah tişt nehat û me gişt qulipand. Beriya mehkê di me erd gişt qulipandin. We bi giştî qulipand yanî? Giştî. Ê me nîbe jî giştî em û gundî û alem tev. Mantîqa giş. Baş e. Kemûn û û yê din çawa bûn? Na gişti nebû. Yanî kêmbûna baranê tişt çênebû. Yanî îsal te tiştek ji erdê xwe re neştê? Na na ebeden me tişt raneşt. Baş e. Yanî wek cotkar îsal te sîîra genim te çawa dît? Xwedê tesîra genim got be jî nacih ba tesîre baş bû yanî ji par bi 12 sinta zêdetir bû. Bes ke seqî û baran kêm bûn seqî jî deribî. Yanî seqî ê got mela wî na biba 40 bûn heşt bûn neh bûn deh. Yanî ke tesîre xisara wa dernaxîn. Yanî taba wa û şolê wa û dernaxîn. Yanî tesîre ji war hindik e bi rastî. Seb yanî ew sebeb çi got tesîre ji war hindik e? Em dikarin piçkî behsê bikin. Intaş tune. Intaş tune ji ber baran kêm bûn. Baran kêm bûn. Sala ku baran kêm bi çi qasî av bidin çi qasî bereka wê kêm e. Ji ber wilo intaş tune. Yanî yanî ku biba 30 35 wek her sal baş bû tesîre gelkî baş bû. Bes ew intaca han tune ye. Yanî ê gelekî bû deh û bû 12 û mantîqe bi şikil am. Ji ber wilo sar ji war hind. Mantîqe bi şikil am wilo bû. E mantîqe bi şikil am. Kêm kêm yanî giya bîsta hew. Yanî ev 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 ê ku tu dibêje her sal wilo li mantîqê çêdibe yan jî ev çend salên ku baran tê dinayên? Bi Xwedê ev çend salê baran tê dinayên wilo. Yanî yanî wek sala îsal me nedî. Çê dibûn par mesela baran kêm bû jî bejî bû deh ê seqî bû sî 35 baş bûn. Bes ke wek sala îsal me nedî. Ev 27 sal ez zîraetê dikim wek îsal me nedî. 27 sal tu zîraetê dikî. Baş e. Salên çûyî çawa derbas dibûn? Salê çûne baş in. 2018 di wekî sal bû kêm bû bes dîsa yanî çê bû me da paz me me firot me heqê bizrê xwe jê derxist bes wekî îsal nehat yanî îsal tişt çê nebû. Baş e. Îsal felah çi tab bi zadê xwe dît? Bi taybet ê seqî di aliyê kerîna mazotê de, di aliyê piştgiriya felah de çawa piştgirî hebû? Deam hebû? Bi Xwedê deam ser ê yanî ê çile wek em dibê ê şitwî hebû. Bes seyfî heta ana li gor em dibihîzin hîna mazot nedayî wa. Wek mesela pembo, mesela bexçe dinya germ e, av ser wa biaxir wê hişk bibe. Yanî wê taba wa giş here. Mûsimê wanî çile çû, mûsimê havînê jî here wê gelkî tade li wa bê. Baş e. Mazot hebû îsal. Wênî ke cotkar. Mazot îsal hebû. Mazot e çile dan wa çar defa dan wa. El gor me bihîst çar defa dan wa. Bes ê seyfê ez dibê hîna nedayî wa. Ê havînê hîna nedayî wa. Ê bexça ê pamboa ê tiştê wilo. Baş e. 42 sent her serê kîloyekê genim di nerîna te de wek cotkar wê wê ji bo felah çawa be? Ji bo felahê seqî wê belkî jêr kêm be. Jêr kêm be, xisara wî venagero. Bes go edî nacih ba sara wê baş e. Edî ez bawer im li mentiqê li herêmê gişî ne ne nacih bû. Li herêmê li herêmê gişî tune. Em karin bê rojava gişî tune yî. Yanî li gor em zanin ji ji Reqa û ji Tabga û ji Dêrê û Hesekê û heya Qamişlê û heya heme ciyê rojava ê bejî tune yî. Bej yekcar tune îsal? Tune ebeden tune. Baran nehat. Baş e. Ji bo ku ev zadê be jî carekê din were vejandin yanî li li herêmê baş bibe çi çi gerek çi çi pêwistî hebe gerek çi çi dam were dayîn? Dama bê danîn û alîkariya cotkara û felaha û mizari'a bikin bizir wek par bidin. Bizir zêde nekin. Tirsa me em rastî dibêjin tirsa me îsal genim piçkî biha kirin heyî bizirê me jî biha bibe. Par ton bi 225 dolara da me. Ev ji bo we baş bû? Ev ji bo me gelkî baş bû. Îsal yanî em nabê erzantir bikin bes wek par bidin me got ev alîkariya me re bikin got em karibin bizir bikirin. Yanî got bizir bi 400 û 500 tonî bin nîvê erdê me wê wê bimînin. Yanî anekê sala bê de eger rêveberiya xweser piştgirî da cotkaran û tona genim bi si'rekî meselen baştir da cotkaran wê ev piştgirî bi ji bo wan. Taban taban û ev gelkî jî gelkî jî baş e ema got wek îsal bikirin. Yanî got mûsim baş bû ê bejî nacih bi got wek si'ra îsal bikirim 42 senta wê gelkî baş bi. Baş e. Daxwazê we çi ne ji bo sala bê baştir be, mûsimekî baştir were? Xwedê daxwaza me alîkariya ku mer bikin ji bo mesela bizir, bizirkî qenc bidin me musennef û bi se'rkê wek par bi. Ev vana yanî karin vêna. Barê wa jî giran e yanî nikarin tawîdê bidin vî miletê gişî. Zêdî milyarek dolar gor me hesibandî mentîqa Menî Cezîrê zêdî milyarek dolar tade li felaha hatiye. Ê nikarin yanî ji war jî giran e. Alîkariya me re bikin bizir piçkî erzan bidin û saeta te wa xweş. Baş destê te sax be. Sax te ser sirê min hat. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî ku em daketin nava zeviyan me nerînin cotkaran di derbarê mûsima îsal de hem Nirxê kîloya genim ya ku Rêveberiya Xweser destnîşan kiriye, her wiha di derbarên hem zeviyên edî û bejî de. Vê carê me berê xwe da ambargoya bajarê Qamişlo, cihên wergirtina genim. Niha jî Rêveberiya Ambargoyê Rêzdar Ferhad Zeynal li gel me ye. Em ê zêdetir zanyariyan di derbarê wergirtina genim de hem îcraatên ku distînin û heta niha çi qeyse Genim li ambargoya bajarê Qamişlo hatiye wergirtin. Niha em ê zanyariyên zêdetir jê bigirin. Rêzdar Ferhad merheba ji te re. Ser çawa bi xêrê hatine. Gelek spas. Destpêkê de em dixwazin îcraatê ku hûn distînin wekî ambargo. Tamam icraatê gi em distînin taban her sal yanî ne îsal me icraat neh çêkirine her sal ên em şehadet me ji cotkar em dixwazin û du sûretê hewiyê eqreb wehda irşadî ya mesleha zîraa tîni cem me em dijêr bi her germê xwe bîn. Ge ew şehadet me ji mutabiq bi tev nifûsê wî na germê xwe em jêr bi çi rengî tîne bîn. Piştî gi germê xwe tîne Em bitaqt duxûl cem reis merkez heye şehadet menşe ser şehadet menşe ez dadigirim bitaqt duxûl. Em cem xwe qeyd jî dikin û endamekî me heye êk wek erebe wextê derbas dibe duxûl û xirûc em dibê cem wî jî qeyd bik û piştî wê tê ser mêzênê. Ser mêzênê mêzên dike xebîrê min î exzil eynê heye eyna wîna distîne. Piştî ku eynê distîne em diçînin xurfa sirrî ji bo ku em fehs bikin ev genim çi derece ye, qasî ya terî ye. Li vê de jî bi taqet tehlîl eweliyê jê re dibêje navê cotkar tê didewinîne ew gi navê cotkar tê de li xurfa sirrî dimîne reqem kê dideyê reqem sirrî jê re dibêje diçînin tehlîlê. Ji tehlîlê rî can dihelilîne nizanin ê kê ye. Bê nav çûyî cem wana reqemek jê re yî, deh deqayî, pênc deqeyî, ribik saetî netîceyê derdixîne, em didin cotkar em lê de kerem bik her germê xwe dax. Û ji me ji çarê meha şeşa de me dest kar kirî, dewamê me jî ji heftê sibê heya şeşê êvarî em ereba derbas dikin. Heta niha we çi qeys ton wergirt genim wergirtiye? Heta tarîxa do taban hereka menî a yewmî a kirîna yewmî em êvarî pişikî kar disekine em hereka xwe çêdikinin û ka me îro çi qeysê kiriye a rojanî bes heta tarîxa do me 7000 ton me girtiye ji cotkaran. Ev li ser mistewa bajarê Qamişlo tenê ye. Ev ser mistewa Sewamê Qamşê ji ber kî Sewamê Qamşlê pêvê tuneyê li Qamşê li bajarê Qamşê Sewamekê ev Sewam e. Li derdora me Tirbesipiyê û Dêrikê û Amûdê eleqetê me wana tune. Sewama bajarê Qamişlo çend mekteb girêdayî wê ne ku dikarin werin girêdayî? Wekî çi? Yanî meselen niha mekteb hene niha em. Ez ji te bêjim. Yanî ana mekatebê me erşîf heye, muhasebe heye. Xurfa tehlîlê heye, xurfa siriyê heye, qiban heye, mekteb dixûl heye, evana giş min girêdayî ne. Baş e. Li gorî îsal jî ez bawer im Rêveberiya Xweser ast diyar nekirine. Hîn diyarkirina asta cem wiha yî mistewayê genim. Na em nikarin ji te re bêjin em cemî derecata em dikirin. Yek, du, do, sê, çar bes me tiştekî baş kirî cotkarê nu me meqayîsê xwe piçkî fire kirinî salê berê re. Salê berê genim pir bû, bej hebû, îsal jî ji seqî pêv tune ji bo ku em alîkar bin cotkarê me meqayîsê kirînê me piçkî fire kirinê ji bo gelekî refit kêm bi. Gelek spas ji bo te. Spas ji we jê û ser sera ser çava hatine. Belê temaşevanên me li vê derê jî em hatin cem embargoya genim ya li bajarê Qamişloyê. Me icraatên ku cotkar pê genimê xwe derbasî vê embargoyê dike, çawa embargo ji cotkar werdigire, çawa dihelilîne û li gorî astan jî wan genim li gorî wê ferz dike. Li gorî rêveberiyê jî heta niha 7000 ton li embargoya bajarê Qamişloyê hatiye wergirtin û hîn jî zêde dibe. Temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya bernameya xwe heta bernameyekê din bimînin şad û bextewar.